Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ji Nehcul Enama Seydayê Mala Xelîlê Sêrtî em gihane dersa di dua dibê mebhesu sîfat selbiye. Behsa sîfatê Allah Teala ê selbî. Vega sîfatê Allah Teala 20 heb sîfatê wî hene. Hinek yê zatî ne, hinek yê selbî ne, hinek yê wucûdî ne, hinek ê meanî ne û hinek yê menewî. Em ê na hinek ji wan sîfata em ê bêjin. Sîfatê Allah Teala ê ku waciba em nas bikin ka çi ji Allah Teala re waciba, çi caiz e, çi mehal e. Ê wacib 20 heb in. Û yê mehal ew jî 20 in. Îdî ziddê vane dibine 20. Yek sîfetekî Allah Teala sîfatê nefsî yanî ê wucûdî, hebûna wî. Allah Teala heye, wacib e. Pênc sîfatê selbî ne. Mesela Allah Teala qedîmî ye, ji berê de heye. Baqa wê heta hetayê hebê. Muxalifê hewadisa ye yanî tiştê ku vê dawiyê ji pey re çêbûne Allah Teala ne weke ti tiştî ye. Î bi xwe bi xwe ye, qaimê bi nefsa xwe ye, el-qeyyûm û ehed wa yekî bi tenê ye. Û heft sîfatê meanî jî ku bi vî sîfetê wicûda Allah Teala be xwe digirin mesela îrade, qudret, ilim, heyat, semi, bihîstin, dîtin, xeberdan, îrade, xwestina tiştekî, quwet û hêza ser tiştekî. Êdî ana wê ji me re bêje sîfatê selbî. Yanî tişta ku em ji Allah Teala selb dikin, em vê ev ji Allah Teala re nîne. Wicûda wî eyna ji bo zatê wî, ne ewel ne axir ne ziddê ewî. Ne misl û zahîr û wezîr û mekan, ne mane muîn û cîhat û zeman. Ne cism û ne cewher ne nûr û araz, ne zû lewn û miqdar û şikl û meraz. Ne ewlad û zewcet ne bab û ne da, ne hem kûf û mewt û zewala Xuda. Nusûsê godalin li şûla muhal, muewel ke mespêre ehlê zalal. Ji nefsa te nêzîktirînê te ya, xebîrê bi ef'al û qewlê te ya. Îca me niha mana wan em ê bêjin. Dibê wicûda wî eyna ji bo zatê wî. Hebûna Allah Teala eynê zatê wî bi xwe ye. Hebûna Allah Teala ne tiştekî cudayê ji zatê wî ye. Ne ewwel ne axir. Allah Teala ney ewwil e yanî destpêk ewwel jê re nîne û axir dawî jî jê re nîne got bê wela destpêka Allah Teala ji filan wextî dest pê kiriye û axir dawî filan zemanî de wê hebûna wî bi dawî bê tiştekî wilo nîne. Weke hemû tiştê kaînatê ewwelekî wê destpêkeke wê heye û dawiyeke wê xilasekeke wê heye. Allah Teala ne wilo ye. Û ziddê ewî û Allah Teala ziddê wî jî hene nînin û ne ne ziddê ewî. Yani vega te dî di dünyayê de hinek tiştana zid. Mesela rehnî heye, ronayî heye, tarîtî heye. Mesela şev heye, biro heye. An ji te re bêjim nêr heye, mê heye. Tehl heye, şîrîn heye. Mîsal reş heye, spî heye. Kin heye, dirêj heye. Stûr heye, zirav heye. Ew lotê her tiştî zid. Erê. Êdî zidê Allah Teala nîne. Ne misl û zahîr û wezîr û mekan mislê Allah Teala nînin. Ê weke wî. Zahîr alîkarvanê wî nînin. Zahîrê Allah Teala jî nînin. Û yanî alîkarvan. Wezîr wezîr yanî weke ku bê berdest kî. Mekan cih ji Allah Teala re nîne. Ne mane, muîn û cîhat û zeman mani'ê Allah Teala nîne. Yanî yekî ku jê re bê mane bibê asteng. Tune ye. Mu'în alîkarvan. Cîhat alî. Mesela aliyê rastê, çepê, pêşa min ho, pişt min ho, ser min ho re, bin min ho re. Her tiştê dinyayê îlla aliyekî wê heye. Tebî rastê filan tiştî. Mesela ser ser xanî, bin xanî, rastê xanî, çepê xanî, pêşiya xanî, li pişt xanî, serê darê, binê darê, rastê wê, çepê wê, ha wilo. Pêşiya darê, pişt darê. Êdî ji Allah Teala re cîhat nînin. Zeman jî nîne. Zemanê bihûrî, zemanê werê, zemanê niha. Ne cism û ne cewher, ne nûr û erad. Allah Teala ne cism e. Yani madde, cism, gol û bi desta werê dî. Û ne cewher e. Allah Teala ne cism e û ne cewher e. Em bê çi cism? Tişta goş tişna çêdibê. Û cewher madda go parçe nabê. Yani Allah Teala ne cism e go bê ji tişna çêbûye û ne cewher e go bê yek parçe ye. Û beyanî îdî qet nabê, ne wilo ye. Ne nûr û ne araz. Allah Teala ne wilo rehniyek e. Û ne araz yanî tişt lê peyde nabin. Mesela tişt li me peyde dibin. Em gah nexweş in, gah rehet in, gah têr in, gah birçî in, gah keyfxweş in, gah aciz in. Em e sax in, em e dimirin. Mesela dar, tiştê di kaînatê de her tim ne weke xwe ye, tişt lê peyde dibin. Allah Teala ne wilo ye. Ne zû lewn û Allah Teala ne xwedî reng a, ne zû lewn û miqdar û şekl û merez. Lewn rengê Allah Teala nîne. Miqdar yanî pîvan, got bê hilqasî dirêj e, hilqasî kin e, hilqasî zeîf, hilqasî qelew, hilqasî fereh, hilqasî wilo kin. Miqdar ji Allah Teala re nîne û şeklê wî nîne û merez nexweşî lê nîne. Yanî nexweşî lê peyde nabe. Ne ewlad û zewcet, ne bab û ne da. Ewlad zarê wî nîne, zewcet jina wî nîne, bab û da bavê û diya wî nîne. Ne hem kûf û mewt û zewala Xuda, hem kûfê Allah Teala. Yanî ê bemberê Allah Teala tune ye û mewt mirina Allah Teala nîne, zewala Xuda zailbûn yanî nebûn û tunebûn ji Allah Teala re nîne. Allah Teala tune nabe. Nusûsê godalên li şûna muhal, muewel ke mespêr ehlê zalal. Ewan nesê ku dîlaletî ser wan tiştê mihal, wan tiştê ku derheqê Allah Teala de mihal in. Evan ayet û hedîsê ku dîlaletî ser van tişta dikin muewel bike, tewîl bike, mespêr ehlê zalal. Wa teslîmî ehlê dalaletê ê ji rêderketinê neke. Ev hinek mesela di ayete de Allah Teala dibêje Yedullahi fewqa eydîkum destê Allah Teala ser destê werê. Haşa ne ku Allah Teala jî weke me tişteke, cismeke, gewdeke destê wî heye. Ne weke me yanî. Yani Allah Teala ne weke ti tiştî ye. Em ê vê ayetê em ê tawîl kin yanî. Destê Allah Teala êdî destê wî ne ku bila weke destekî weke ê me werê ber çav. Êdî Allah Teala mana vê çi ye? Allah Teala çêtir pê zanî. Em bê gelo qeweta Allah Teala ser qeweta were ye? Destê Allah î ser destê were ye? Destê Allah î bi were ye? Yanî qeweta Allah Teala alîkariya wî bi were ye? Yanî em ê bi mane ne wilo di her ciyekî de manekek jê tê girtin. Em hey ne destê weke me em ê jê girin. Î de Allah Teala çêtir zanî. Ji nefsat em ê wa tawîl bikin em nasibên ne ehlê dalaletê vayê ji lê derketî. Ji nefsa te nêzîk tirînê te ya xebîrê bi ef'al û qewlê te ya. Allah Teala ji nefsa te jî nêzîktirî te ya û bi fi'lê te û bi qewlê te hemû tiştî zanî. Allah Teala bi hemû tiştî zanî î nêzîkî me ya êdî çilo nêzîkî me ya em wê dê nizanin. Venga aqlê me hemû tiştî fehm nake yanî aqlê ku Allah Teala dayê me têra ku wê dirê fehm bike nake. Allah Teala ew ilm bi me nedaye fehm kirin. Tiştine hene aqlê me ho nagire. Weka ha niha ev deng ev telefon denga qeyd dike, şekla qeyd dike, denga neqil dike, çilo neqil dike em wê dê nizanin. Sîm qert Bella qertiya weke neynokekê bi milyona tişt dikevnê de. Ê çilo dikevnê de em wê dê nizanin yanî. Ey de Allah Teala jî gelek tiştê wî hene em nizanin. Ne lazim em fêhm bikin hemû tişta. Bi vî miqamî em ê zanibin û bes e. Wa axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemîn.